Hevdemî van pêşketinên li Sûrî û piştî hilweşîna rejîma Be'sê bi taybet, bala koçberan li wê yekê ka wê kengî vegerin cî warê xwe. Bi taybet koçberên Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî her li dû wê daxwazê digerin kengî vegerin û bi çi rengî. Ji bo vê daxwazê îro şandeyek ji Komîteya Koçberên Serêkaniyê hevdîtin li gel Fermandariya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê pêk anîn. Armanca wan a vê hevdîtinê ew e ku rêbazên ewle ji bo vegerandina koçberan lêkolîn bikin. Civîn li baregeha Fermandariya Qesedê pêk hat û tê de li ser rewşa leşkerî, siyasî û mafên mirovan ên li heremên ji aliyê hêzên dewleta Tirk û komên girêdayî wê ve hatine dagirkirin nêrîn hatin biparvekirin. Komîteyê teqez kir ku pêwîst e hewl ji bo dîtina çareseriyê li deverên dagirkirî werin zêdekirin, şert û mercên ewle ji bo vegera niştecihan werin peydakirin. Her wiha Fermandariya Qesedê jî destnîşan kir ku bêyî dîtina çareseriyê ji bo koçber û penaberan krîza Sûriyê çareser nabe.